Çi hebû çi tune bû, di wext û zemanekî de bajarek hebû. Bajar di nava çiyayên bilind û asê de bû. Şîniyên vî bajarî hemû ger bûn. Guhê wan giran û dengê hev nabihîzin. Rojek ji rojan bizinên zilamekî bajarî wenda dibin. Zilam radibe li bizinên xwe digere. Rastî gundiyekî cotkar tê, silav lê dike. Merheba dosto, sê bizinên min hebûn, her sê jî wenda bûne. Gelo te bizinên min dîtine an na? Ji ber ku ker in, her du zilam tu tiştî ji hevdun seh nakin. Zilamê gundî dibêje qey zilamê bajarî pirsa zêviya dike. Hêrs dibe, aciz dibe û bi serê bajarî de diqîre. Tu çi dixwazî kuro, ev zêviya min e, heta bigihêje vê dara hanê tev ya min e. Zilamê bajarî dibêje qey zilamî gundî dibêje bizinên te bi alî darê ve çûne. Zilamê bajarî ber bi darê ve diçe, ji darê derbas dibe, berjêr dibe, bizinên zilamî jî li jêr in. Her sê bizinan dide pêşiya xwe û tê ber zilamê cotkar. Spas birayê delal, te ew qenciya hanê bi min kir, ji bo vê qenciya te ez ê vê bizina xwe ya kulek diyarî te bikim. Zilamê gundî ditirse, dibêje qey bajarî û bi vê şikestina piyê bizinê sûcdar dike. Diricife, devê wî li hev dikeve û dibêje, Ez son dixwim ku çavê min bi bizinan te neketiye û min dest bi bizina te nedaye. Ez ê çawa piyê wê bişikînim mala va? Ma ku bizina te kulek bibe sûcê min e? Her du zilam jî hêrs dibin û dikine çeveçev û qareqar. Dîsa jî tiştekî naxin serê hev din. Di vê gavê de zilamekî siwar vê derê re derbas dibe. Ji bo navçîtiyê banga zilamî siwar dikin. Dema zilam tê yê bajarî bi lezgînî dipeyive û wisa dibêje, Heyran, bi Xwedê bizinên min menda bûbû, ez jî li wan digeriyam. Wî zilamî hanê cihê bizinên min şanî min da. Min ji bo vê yekê bizina kulek ji dil û can diyarî wî kir. Îcar camêr bi bizinekê qayîl nabe. Yekê hindik dibîne û dibêje, Çima du bizinên din yên spî saxlem hene, tu ya kulek didî min? Hal û mesele ev e. Piştî wî îcar zilamê cotkar dikeve dewrê û dibêje, Ez benî, ez li ser cotê xwe bûm. Min kar û emelê xwe dikir. Ew zilamê hanê hat cem min, got, Ev zêviya ku tu dikolî ya kê ye? Min jî jê re sond xwar ku ji vir heta dara hanê ya min e. Pişt re çû, bîsteke din vegeriya, dîsa hate cem min. Ew her sê bizin jî pê re bûn. Lingê ya kavir kulek e. Ji sibêya Xwedê ve min sûcdar dike û dibêje. Çi heqê te li bizina min bû ku tu lingê wê dişkînî? Binêre, hege min Lingê bizina wî şikandiba, bila Xwedê ji stûyê min bişkîne, ez xulamê te me, peya bibe û wî qayîl bike. Vê carê zilamê siwar pir eciz dibe, ji ber ku deng naçiyê, dibêje qey dikin ku hespê wî jê bistînin. Bi xeyd li ser van dizîvire û dibêje, Dev ji min berdin, ew hespê min e. Hê du canî de bavê min bi komek pere ji bo min kirî û li ber destê min mezin bûye. Ji bo çi ez hespê xwe bidime we? Dîsa her sê mirov naxin serê hev, dikevine qirika hev. Piştî pevçûn û xirecireke dûre dirêj bi aveyekê xwe digihînin cem qazî. Her sê bi dor îfadaya xwe didin û destê xwe ber bi ezmanî vedikin û dibêjin, Qaziyê delal! Xwedê ji te razî be, de zû doza me safî bike. Qazî ji wan kertir e, tenê serê xwe dihejîne û dibêje wan, Ez dibînim hûn her sê jî dibêjin hîva me derketiye. Rast e, sibehê cejna Remezanê pîroz dikin. Ku hûn li hev nekin, ez ê we her sêyan jî bi dar de bikim. Her sê jî radibin, xwe didine hev, qazî jî dibêje qey ji kêfa cejna şa dibin û ji îro de cejna hev pîroz dikin. Dibêje, Dadgeh bi dawî bû, bila her kes here mala xwe û sibehê cejna xwe pîroz bike.